Xortik dibêje Şemsê Qemer kurê însanekê pir zengîn e. Dayik û bavê wî ew kur dûndan tinê de heye. Evî însanî rêkirin meytebê heta unîversîta xwe xilas kirin û gelek qedr û qîmetê kurê êkane ye ne xwişk e ne bira ye. Ev kur tinê heye. Evî însanî jik welî delalkirî di malê de rabîye herê zengîn e di bajêr de belgî hukimdarê padîşahê bajarê himbe bavê wî mal û zêr û zeynetê dinê nîne. Heval û hogirê wî gote ey Şems, got belê. Got be te unîversîte xilas kir û te meytebe xilas kir, te ji xwe re li çolê der û dinya û bajar û welatê dinê negerayî. Bavê te zengîn e bila gemîgê tejî malê dinê bikit û em ji gê yekê kîne em ê berdîn ser behrê em ê biçî derên wey Ewropa. Em ê malê xwe serdeser bikî û em ê vegerî bê tu hin dinyayê bibîne, hin zewq û keyf û lezeta xwe bibîne, hin tu dinyayê nas bikî. Evî kurî ji ji bavê xwe re got, go yabo, go belê, go hal û mesele ev e. Go ey kurê min, îhtiyacê me li mal û zêr û zeynetê dinê nîne. Em bixwî xilas bikî 100 însan dî ji wey me hebe, Heta silala we hev bi zêr û zeynet û malê me yê dinê xilas naketin. Ê tu ji ber difna me biçî ez û dayika te wê çi bikî? Em îdar nakî, sebra xwe me dat. Welhasil gevî kurê he ji dilê xwe birê bavê xwe û dayika xwe mecbûr kirin. Eva ravî pane gemiyê bavê wî zehf ir, ticareta wî zehf dibitin. Gemîgê jê re hazir ke tejî malê dinyê kirin û birin. Xizmetçî dan raxinda wî de û gemîvan û qeptan û ew didan dûre got emanet Şems. Ber gemî berdan ser behrê. Rojê dike şev, şevê dike roj dibîje di dem yê re firtûnegî ya behrê çêbî ev her du gemî xerq kirin. Ti kesê nezanî û vey bayê Babilesûtkê lî da nezanî ev gemî çi jî hat piçê wê ji çi jî hatin. Şemsê Qemer cargê çavê xwe vekir ser ewa dîgî yên behrê ew ên wey belemanî ne. Wê çoyî qefayî dêmcihê berê xwe dagê sîbelehe zelama wê li sekinî şîr û metalê wî yê li kulmê de. Serekê got hey sinî got belê. Got ev çi hal e got wela hal û meselê gemiya me ev e. Wela rakir anî bir. Qeder gelî ve bi berê xwe da sê ça pênc însan wê heta here qirga wî kî di nêv qomê re serê wan ê ji derve. Çalga kûlay evê hejê kir tî de qom radase heta boxeza wî. Berê xwe da ge sag bakê sagê anî sagê belegê gewlazî ye. Şembûna hatê wê dê destê xwe nêyekê vekê got ewilî wî heye ewil. Gulî ço serê wê dike viyê heş tirsa kê qêrînî kezeba reben û qeta seyî dev serê wê bira serê wî kir gan. Heta her sê xilas kir sire hat wî. Ev yê heje Şemsê Qemer ji gelek zexm û jîhat ye. Sehat holî ço rasta serê wî kir herînî û ezmanê xwe avê nêva serê wî Şems çikê devê xwe avêt qirga seyl qirga wî re girt û seyl xwe da. Hingî li xwe da li xwe da xwe da ew ji şinêv qomê kir. Hingî qirga seyî berda sa zakê kuç danî wê erdê. Xweyiyê seyrê dike. Ê go hey sinî go belê. Go wellahî tu xweşmêrî. Rabî anî mal, destê cilê bijûn kir be, xwarin û vexwarin danê, qedrê wî girtin, şîrê kirin berde, xincerê kir berde. Go xwedê heywanekî wê heyî xwar de. Em ê te rêkîn we heywan. Te kuşt, ji xwe te kuşt. Te nekuşt, Xwedê wê te xwetin. Bi cot û keyfa xwe yî. Birin xar de, berê xwe da ge ziha ge mara de ha hûte hinde ye, 10 metra dirêja mal wê dera dirêjkiya wê nivistî. Evî xincera xwe ji kalanî deranî hele şîrê xwe. Şîrê rojkanî ji kalan deranî ço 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 rasta serê mar welî nivistiya jor de ev şîrê he. Danî qafkê serê wî de. Çena bîredekê de axê de kir xar û xwe ser de berda nêv de kê xincer ji ber xwe kêşa danî stoyê wî xincera lîda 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 heta serê wî pişt pişt mal kuşt. Wala şîrê xwe ji kêşa der anî hat got sinî got belê got tu saxî got wala saxim. Gelek keyfa we hatê got belê. Rabî qawîkê teknekê jê re kê got lawo here Xwedê bajarek xirabeyê rê de heywanekê li wî bajarê qesibî liv jî nehiştiye. Here tu şansê xwe yan tê çî mala xwe û yan serê te yê tî biçirtin. Evanên heje evê he welî kir welî çêdike da bikar hegê vî ev marê he hûtê he kuşt ew dijî te hewdê wî heywanî ji bikujit. Evê heje hat fekê bajarekê xirabe ye heywa tê tê ha lîmanê peyar bî seraserê lîman apartmanekî welê mezin û xweş e. Êka di pencerê de qîja di qêra di kuro dîno bireve bireve lezê kê were. Wele wî jî qawîka xwe li wê dê girê da hat jinê ji ew keçika he ji hat xar de derîgê mifreqe derî vekir. Xortma de got kuro diya te bavê te bî daîl te kê mal xirab. Go xêr bi go ne îşê xêra bir pencerê de saet bî yey berê xwe da gê cenawireke heywana hat. Hat heca gehma rike muqabilî apartmanê rûnê ve setkine. Naûra di waqê de pirçûkê însanê qije dibiş tirsa. Divî ji vî bajarê de vî heywanê ev hemî xalî ne. Ev qîza her tim nêmaye. Qîz ji keça patîşahe navê wê Gulbihar e. Ev qîz xilas bûye çat apartman qeta heftê ye. Derî ji mifreqe ev nikare derî vekit û biçit. Zaniya me wê dê bayî hîviya wê çengê wê bêxar de wê ji xilas bike. Bajar xilas kiye. Ê go ev çendê çi go wela îvarî direngî saet roj mayî çit. Seharê nîr bû saet êkê êk û nîvê têtin. Êh rabî çû û çê kir li mala malê de gera berê xwe danê tozaq e newey şîşan in. Derê xistin yên tozaq in. Bir erdê ew lî setkin li wê dê kola hew şîş hemî de kir. Wextê pêlî bikê wey mayîna pêlê dikit metre û nîvê dirîjit bit. Lê weqe tîjin serê va weqe tîje wey şûjnê tîje. Bîje ev tozaq li wê dê tejî kirin. Ev heywanê hejê hat wê samtê pêl êkê kid singê wî ço di qolinca wî dige li xwe da êstoyê wî kes patka wî de li xwe da laşê wî re ew şîş hebî derkete tozaq kete matê re her bî qarqara wî zarzara wî heta heywan mir zanî mir rabîn ser xwe çû ev heywanê heş Wê tozaqê derê xist avê di behrê de. Avê behrê de keçi ji got were lawo Xwedê ez a kî nasîbê te. Xort ji xortê gel taze elbette keçi ji herê beketiye. Bira ez te re bêjim dû dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra gêş nakim. Fatîşa ji didanê wî tîşit. Didanê wî tîşit dibîje gelanî însanek heye ji min re çêrûkigê bêjit e xwe jê ke ti hekîm û luqmana nekarî vî însanî tedawî bike. Jinigên Gulbihare dayika vî însanî ye. Got here hefsê de êkê dibîje Şems. Wî bîne bila serhatiya xwe ji te re bîjit. Ço hefsê rêkê Şems sada vê kire got. Hod got hodê Şemsa got bije Şemsê Qemer. Wela ço Şemsê Qemer got kê ekê got ez im. Got patîşahê te dixwazit got xêr e. Gola niza ço di got patîşah got tê lawê delal. Got wellahî hal û meseleyê min e didanê min tîşi jiyanê didanê min gertiye hekîm û luqmana nekarî derman bike. Min di vê hin serhatîgê ji min re bîje ez xwe ji bîr ve bikim. Evî însanê hejê çi kir? Çe dibe gotinê ev çêroka me gotî dest û pî kir got erê patîşahê min didanê te çawa nesax e? Go mala te ço be kula mîratê. Ka tu bîje çiş vî însanî hat. Di danê min sax e tiş min nehatiye. Ka çiş vî însanî hat, çi bela hat serê wî, dayika û bavê wî, bavê wî çi jî hatin. Ev xwelîser ket bela xwe de. Ê ji birê xwe re bîjim dûr dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra geş nakim. Got vî însanê heji 50 sindoqên mezin tejî zêr û zeynet anî ber vê lîmana wê vê keçka he. Anî ber lîmanê wextê anî ber lîmanê fekê sindoqê wê di wê mihafane 6 metra dîje çara firaya tîde wê odane. Go ev ya min e ez biçim tîde. Go wextê ez çûm tîde go tu hew dî xiyanetê li te bikin. Go min bike tîde xwarin û vexwarina min dane tîde. Sal gêje ev bibîne tîde tikê masîne tuwalet û banyo hemî tişt û xwarin û mexwarin û vexwarina wê danî tîde. Û deriyê wê ji mifte şifrelî divede. Şifra wê nîşêkî û mifte dawî. Berê xwe da gê gemî giş wê ve de hate ya ticara niha lîmonê sekinî. Destê xwe gemî hate û ev tiştê he hemala kêşat gemiyê de wextê karwan başî berê xwe da gê ticarî fekê ev sindoqên hemî zêrin tî de. Dilê wî xiyanet ketê. Wextê dilê wî xiyanet ketê. Rabî se xwe di sindoq û ma go îşçiya go neçin wa. Evin paşiyê danîn û wala gemî berde holo kuro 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 gemî berdan se berhê çû. Ev ê her di sindoqa ve. Keçi ji wa kî di sindoqê de danî di gemiyê de. Vî he ev malê he hemî ravand çû. Berê xwe da qawîkî de gemîkî dê biçûk ew jî ya ticara nekî jî hal lîmonê sekiliye. Her du sindoq avêtî de go ev gemiya ji pîşiya nû çoyî teqîba wî ke xwedê wî malê min rabûn. Ez birê xwe re bijim dirêj dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra geş nakim. Ev lêlêya lolo wa pê têt. Li lîmonê li bajarê lîmonê sekinî ev ê he li pişt sekinî. Patka wî re gir go kuro dizo te malê min ravand. Go malê çi bî şerê hevdû kir. Cab çoş patîşa re patîşa hat wê dê. Go çiye go vî yê dî ticar go wela hal û mesên wî yê dî go welahî malê min hal û mesan de wî gemî vanê dî go welahî ez şahidê wî me evî malê vî ravandî. Ê patîşa got vê delîle wek welî sabit hebe ev bizan yê keş ew e. Evî heje Şemsê Qemer got Şems. Gotê ey filan kes welî got sindoqê 6 metra dirîj e. Çara firat di dua bilid de. Dê heçî bizane çil tî de û bizane vekit. Sindoq û ew sindoqê dî mal yê wî. Heçî nezanet çi di vê sindoqê de û vê derî vekit. Demek ew dize. Ê gûyê gemî ravandî yê ma ravandî çi tî de gola nizanim. Tu dikarî sindoqê vekî? Dûr zivrî go wellahî ez nikarim. Go wî çil sindoqê de go de nîşaniya min a tî de. Şifreliya wala destê xwe şifte derî fekê berê xwe da sediqa subhana ji wextê derke. Hûrgê ji bo hûrgê cenetê teş qulqulga cenetê de hewda kesê nêva meydanê dayan. 25 qulqbû bijû kal becûtê memkê xwe dixetîne. Wextê avêt ve xwe pêlpêlû kevitê heta serê girêdanê. Ev însanê heft sala tewba elem û qansê laşê wî de nexweş be. Bêhna cûtê memgê xatûnê her dihingî ismî elem û tewba laşê wî de niqar bê siniyetê. Çira dilê padîşah lî xira nebî. Padîşah çi kir? Ev însanê hew û yê diyê teca hemî neqlê qûpî ve girtin avêtin hepsê de. Û jinê bil xwe mehr kir. Erê go padîşahê min kaş min re bije jana didanê te çi ye? Go ey mala te ço mîratê o. Ka tu mesela vî gencî bije ve padîşah kir xiyanet lî kir. Mal yê wî ye nîşanla wî ye ev qe bela hatiye serê wî û xiyanet li hatiye û padîşah ji ev xiyanet dike. Ka meselê bîje mesela wî çi ye û çi hat serê wî ye. Ey padîşahê min go ez ê ji te re bêjim. Go padîşahê min go belê. Go sal zeman pî de ço. Go ev jinga he. Xwedê zaro dargê keçik û kur e. Navê kur jingê navê kurê xwe kir Qemer. Navê keçikê kir Gulîzar. 18 19 salî bînîne. Patîşa miriye Qemer biye patîşa ketiye serê hikûmeta wê dewletê de. Biye patîşahê vî bajarî. Ê got patîşahê min ka halê te û didanîşa te çi? Got mala te çi mîna te. Bela xweş didanê min veke didanê min nayîşit. Lê ka vê meselê safî ke ev kû de ev vî malmîratê patîşaha çi kir? Got wela patîşahê min. Got vêca bî patîşahê vî bajarî. Şems avêt hefsê de ekîba wî ve hemî gelek însana wêt hefsê de 90% bîsûc û bîguneh in, 10% cezalî ne. Patîşa mir, kurê wî Şems bîya patîşahê vî bajarî. Navê diya wî Gulbihar e, navê xa wî Gulîzar e. Ez patîşahê, ez Şemsê Qemer im, boy te ev xiyanet li min kiriye, ev adiye serê min. Hege tu gelek însanekê jîhatî, gelê însanan rast û diristî Xwedê Tealê mezin li te girt di danîş da te. Hesabê vê dê bide, hesabê bavê xwe rast bike. Evê he patîşa ew qe ji bavê xwe aciz bî, ne'le li xwe anî, got bavê min çawa ev xiyanet kir? Ewî rabî çi kir? Got ey Şemsê Qemer, ez lîbûrîna xwe ji te dixwazim. Got erê didanê te çi ye? Got bele xweş didanê min veke, didanê min sax bî. Ka ez ê ça vê heqareta te telafî bikim? Vî rabî ser xwe ji hefsê deranî derê hefsê hemî vekir. Şemsê Qeber anî got Şemsê Qemer got belê. Got ez pirsyarê ji dayika xwe bikim, dayika wê got wela rast e kêmasî tî de tinîne. Got ve xwişka min Gulîzar gelekî ji diya me jî hatî tûr xwe te. Ez ê bidim te, te bikim zavê xwe, ez ê te bikim wezîrê xwe yê milê rastê û hefsçî jî berda derê hefsê berda derê heqaretê vekir, edaletekî nû çêkir. Ez ji wê dê hate, rehmel dê bavê guhdara, Xwedê şewa razî be, Xwedê arîkarê hewe be, hûn xêr û esilamet.